Samîre Mihemed Elî hemwelatiyekî Kobanê ye. Hîro em wekî jinên Kobanê em derketine qada jina azad. Em piştgiriya xwe ji bona gelê Elewî, jinên Sahilê, Tertûs, Benyas yên ku di qetlîamê re derbas bûyî ê ku wayê şegat dî em îro wek jinan piştgiriya wan dikine. Em dibêjin ne ji kerahiyetê re, ne ji qetlîamê re, ne ji îqsakirinê re, ne ji tundebûna gelan re di welatê Sûrî de. Ji ber êşa ku wan dî ev êşa me jiyan kir. Wek gelê Kobanî me jiyan kir destê DAIŞ'iyan, wek gelê meselen feretir em Şengalê jiyan kir destê DAIŞ'iyan. Gelek însanê me ketin birin çarşiyan firotin, soqûna Hasiyê, Sebayê biriçûn. Îro ev kiryarê ku bi cem me hatiye kirin, li cem wan jî hate kirin. Mana xwe dibêjin wek em bi we zêhniyetê lêxistin, bi we zêhniyetê tinekirin, bi we zêhniyetê neqebûlkirin seqafeta em bêjin bê merkeziyet. Gelekî me bi xwe de gelan ku em bigirin her kes bi seqafeta xwe bijî, her kes bi zêhniyeta xwe bijî, bi sûreke rengûreng bê jiyankirin ev ê Sûriyê xweş bike. Eger tu van mezheba bi vê mijî, bi vê rengê lêxistin û tinekirin ku bê derbaskirin, Sûriyê ber ve tinekirinê wê herê. Sûriyê wê ber ve şerekî taîfî derdixîne ba xwe re nê. Şerekî gel ji hev de hez neke derdixîne. Şerekî ku nê qebûlkirinê wê bilakis tinekirina wê ew ê xwe rûnê were ênê. Şer wê dirêj bike xwe rûnê. Ji bo nê hîro em dibêjin li vê derê em sekîn e, em wek jin vê evî dibêjin. Şîara me ev e, gerek jin vê re piş bide hev de, wat bide hev de, xwe tenzîm bike, xwe dimnî tenzîm bike kanibe xwe bide naskirin. Wek jin kane li sahilê Sûriyê kane çi bike, çiqas kane jiyan bike, çiqas kane ber xwe bide ku jina ne rêxistin kiribe, jina ku We seqafetê nikanibe kom bike bide ber hev de helbete ber bi zehmetî û kiryarê ne baş wê herê. Ji bo wê em îro li ber saheyê em dibêjin em piştgiriya jinên sahilê em dikin. لجين السالم أنا كمواطنة عربية من الشام عم بعيش من أكثر من 14 سنة في كوباني بحب أحكي للعالم كلياته الأمن والأمان اللي شفته هون ما شفته عند حدا، ومشان مجازر الساحل نحن مندين هاي المجازر وخاصة على النساء. إذا إلكم حقد عند فلول النظام أخذوا حقكم من فلول النظام، بس شو ذنب الناس الأبرياء، الأطفال، النساء، شو ذنبهم؟ اليوم قضية المرأة أصبحت أهم قضية للعالم وأنتم لسه عم بتقاتلوا النساء على أي أساس؟ نحن بالاتفاقية اللي صارت بجديد امبارح حصرا بين الحكومة السورية وقائد قوات سوريا الديمقراطية هي خطوة إيجابية ورح تاخذنا على بر الأمان، والعالم كلياته رح يتعلم الأمن والأمان من مشروع أخوة الشعوب في شمال وشرق سوريا.